Dem baş û hunerê me yê hêja, hûn çawa ne, hûn baş in? Îro waneyeke nû em li pêşberî we ne. Waneya me îro li ser qertafên kesane ye. Ka em bi hev re qertafên kesane nas bikin, de em dest pê bikin. Belê şopnêrê me yê hêja, em waneya xwe dest pê dikin. Waneya me îro li ser qertafên kesane ye. Qertafên kesane. Pênase ji qertafên kesane re. Ev qertaf bi dawiya lêkeran dikevin û li gor cînavkên kesane yên xwerû tên kişandin. Yanî ev qertaf li gor cînavkên tewandî qet nayên kişandin. Her dem û her tim li gor cînavkên kesane yên xwerû tên kişandin. Qertafên kesane li gor cînavkên kesane wisa tên kişandin. Dema em vir qala cînavkên kesane dikin yanî em qala cînavkên kesane yên xwerû dikin. Me gotibû li gor cînavkên kesane yên xwerû tên kişandin. Cînavka ez im dibe. Yanî dema ku di hevokê de cînavka ez be wê demê qertafê im be. Tu î dibe. Qertafa î li gor tu tê kişandin. Tabî cînavka tu him ji mê re dibe him jî ji nêr re dibe. Ew cînavka ew e dibe. Yanî qertafa kesane ya cînavka ew e ye. Tabî ev cînavk jî li gor nêr jî tê kişandin, li gor mê jî tê kişandin. Em qertava kesine ya cînavka em in. Hûn cînavka hûn ew jî in dibe. Tabî hûn jî li gor nêran dibe û li gor mêya dibe. Ew in dibe. Em bala xwe bidinê her sê cînavkên pir jimar qertafa kesine ya wan in e. Tabî ew jî dîsa li gor nêr dibe û li gorî mê dibe. Ka em bi hev re hin mînakan li ser qertafên kesine nas bikin. Destpêkê de me gotibû ew bi lêkeran dikeve. Lêkeran dikeve. Yanî dema borî li ba me heye û dema niha li ba me heye. Niha destpêkê em dema niha bibin. Di dema niha de wisa tê sazkirin. Ez diçim. Ez diçim. Di vir de lêker çûne li gor dema niha dibe diçim. Tabî im ev ê bi rengê sûr qertafa kesane ye. Me got qertafa kesane ya ez çi ye im e. Ji ber vê yekê im bi dawiya lêkerê ket. Ez diçim. Tu diçî. Qertafa kesane ya cînavka tu î ye. Ew diçe. Em diçin. Hûn diçin. Ew diçin. Tabî di vir de dîsa ew yek yek jimar e ya dawiyê jî pir jimar e. Dema borî niha qertafa kesane di dema borî de. Ez hatim. Bala xwe bidinê dîsa di vir de im pê ketiye. Tu hatî. Ew hate. Em hatin. Hûn hatin. Ew hatin. Di vir de em bala xwe bidinê şopnêrên me hêja. Lêker bi tîpik dengdar bi dawî bûye. Tîpik dengdar bi dawî bûye. Ji ber vê yekê qertafên kesane wek xwe pêk hatine. Yanî tu guhertin tê de çênebûye. Qertafên kesane. Dema ku lêker bi tîpeke dengdêr bi dawî bibe, qertafên kesane wisa tên kişandin. Em bala xwe bidinê şopnêrên me yê hêja dema ku lêker bi tîpeke dengdêr bi dawî bibe qertafên kesane wek xwe namînin yanî carinan tê guhertin. Ka em binêrin çawa dibe? Ez me dibe. Tîpa me. Tenê tîpa me dibe. Dema ku cînavk ez be û lêker bi tîpeke dengdêr bi dawî bibe tenê qertafeke sune me ye. Tîpa me. Tu î dibe. Ew e dibe. Em ne dibe. Hûn dîsa ne dibe. Û ew dîsa ew jî ne dibe. Di vir de her sê cînavkên pir jimar tîpa ne dibe. Ka em bi hev re hin mînakan bibin. Dema niha, di dema niha de çawa tê dema ku lêker bi tîpeke dengdêr bi dawî bibe. Ez dijîm. Ez dijîm. Bala xwe bidinê şopnêrên me hêja. Dijî bi tîpeke dengdêr bi dawî bûye, ji ber vê yekê me tenê tîpa me xistê, me im nexistê. Çima? Ji ber ku lêker bi tîpeke dengdêr bi dawî bûye. Tu dijiyî, tu dijiyî. Di vir de lêker bi tîpa î bi dawî bûye. Ji ber vê yekê em tîpa kelijandinê dikin navbera wê ye. Ew dijî. Di vir de em qertafa kesane qet naxinê. Çima? Ji ber ku qertafa kesane ya ew e ye û wisa e jê dikeve û bi lêkerê nakeve. Em dijîn. Hûn dijîn. Ew dijîn. Ka em dema borî nas bikin. Ez çûm. Di vir de dîsa me tenê me xistiye. Çima? Ji ber ku lêkera çû bi tîpeke dengdêr bi dawî bûye. Tu çûyî. Ew çû me got qertava kesine ya ew em bi lêkerê nadixin dema ku lêker bi tîpeke dengdêr bi dawî dibe. Em çûn, hûn çûn, ew çûn. Dîsa bala xwe bidine hevalên me hêja. Di lêkerê de dema ku lêker bi tîpeke dengdêr bi dawî bibe, Qertafa kesane xwe diguhêre carna tîpa dengdêr ya qertafê tê jêbirin û carna jî pê nakeve. Yanî wek cînavka ew qertafa kesane qet pê nakeve. Belê şopnêrên me yê hêja bi vê awayî em digihînin dawiya waneya xwe heya waneya bê bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.